Ben çıkarttım. Aa, O çıkar oradan abi. Bırak. Ya oradan dur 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 o ateşler. Yok yok karışma yansın bırak. Günahtır ha. Yok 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 bırak. Yani bu, bu ateşle sönmez. Sen ne yaktın ha? O söndüremezsen gitmez Ya. Bir de yamaçtır. Her taraf yanar valla. Nereye gitti? Burada bak. Çıkar oradan çıkar. Peygamber Xuda aleyhissalatu vesselam dibê İnna Allaha ketebel ihsane fi kulli şey. Xuda azze ve celle her tiştî de tarafê qenciyê serî insan lazım kiriye. Heta Peygamberê me dibê wextê we heywankî şerjê bikin bi qenc wê şerjê bikin. Kêra xwe tûj bikin. Li qarşî çavê tûj nekin û li qarşî heywankî ne heywankî ne şerjê nekin. İnsan be mesela qetla wî helal be bê kuştin jî gere mesela bi rehmet merî bikuje. Wexta Benu Qureyza Yehudi Benu Qureyza mustahak kirin ku xayintiye peygamber bi İslamê ra kirin tabi peygamber aleyhisselam bi emrê Xweda heta ki 700 hengî 900 hengî 500 heb peygamberê Xweda tabi emir kir wan kuştin. Dibê carkî Yehudî kî tîn pozî bi xweyîn biye peygamberê Xweda aleyhisselam xwe dixeyîne dibê nanê wan bidin wan ava wan bidin wan û birin bira sî îstirahet jî bikin cezayê wan kuştine. Zêdeyî kuştinê tişkî dinê tune. Ji ber wî hawî însan ku qetla wî helal ve bê kuştin jî bi agirê nayê şewitandin. Agir ezabê Xweda ye. Heta Hazreti Ali hinkî însana ku Hazreti Ali ilahleştirmiş kirine mesela Hazreti Ali wan dişîne Abdullah bin Abbas malum hibril ümmet biye ji Hazreti Ali ra dibê wara mis pêxember sah kiriye ku te agir şewat ezabê Xweda ye. Ji Xweda pê ve kes yani bi insan bin heywan bin bi agirê nade şewitandin. Ji ber wî dînê me de dînê merhemetê, şefqetê dibe ku hinkî însan bin, heywan bin, heta heywan kuştina wan sinete me'r, dû pişk, mişk. Mesela ev qijikiyê ku li ser terma datîne, mesela xwe kûçikê ku bi însana bigire. Yani vana kuştina wan sinete, lakin dîsa bi agirê nayê şewitandin. Me'r bîle, dediye zehîre bi însan digire, belkî însan dimire jî kuştina heywana yani bîle bi agirê şewitandin yani Xweda îzin nedaye peygamberê me dînî İslamê dînî merhemetê vî îzin nedaye. Yekî ku vî tiştî bike mesela bê emriya Xweda bike yani mesela kî lê binêre ha însan kî mesela me'rkî bavêje agirê. Mesela kûçikî ku însana digire carna qudûsî dibe bavêje agirê wijdanê ti kesê tehemil nake. Ji xwe însan daha fazla. Îro mesela vanê ku ser riyê erdê zulmê dikin ha ba wan silahê kimyayî bi van silahê mesela barûdê însana dikujin, sebî û extiyara dikujin. Ev vana her kes laentê li wan dixwîne, darûber jî belkî laentê li wan dixwîne. Ji ber wî hawî însankî ku kuştina xwe heq, yani kuştina wî heq be jî, kuştina wî belkî sünnet be jî wek van însanê ku li qarşî İslamê radin, tabii dînê İslamê de cihad lazim e. Wextê kafir tên kuştin jî gere merhemet, yani şewat necaiz e. İnsana rabin, ji heywana rabin. Ji ber wî hawey, yani çi meselek van disa bê kirin, yani göre ulemayê İslamê, yani memûrin ku warsê pêxemberin, gere şerîata pêxember ji însanan tebliğ bikin, bê emrî kî Xweda hat kirin, gere neylin ev bê emrî bê kirin, çimkî yani welew kî dû pişk be, welew kî me'r be, welew kî mesela van heywanê terê însana parçalamî şîş dikin, wek mesela van heywanê çola wek şêr mêra kuştina wan bi agir necaiz e, welew kî bi silah ya xwe bi şûr ya bi tîra sünnet be jî bi agir kuştina wan caiz nîne. Gere her însan, her Müslüman hifza xwe vî tiştî bikin û ulemayê İslamî jî memûr in ku vî tiştî ji ümmetê re tebliğ bikin. Çimkî alim yani çi tiştê bê emriya Xweda be wekîlê pêxember ev in. Ê ku tefsîra Qur'anê dikin hamilê Qur'anê ew in û hamilê şerîeta pêxember ew in. Bê emriyê Xweda ku bê kirin gere alim vî tiştî yani ji însanan tebliğ bikin ku însan nekeve bê emriya Xweda.